Bernameya Derdor ev dem û hemû demê û xweş temaşevanên hêja bi beşek nû dîsa em li pêşberî we ne. Rawestgeha me ye îro gundê Selhê yê girêdayî navçeya Mêrdîn Midyadê ye. Gundekî têra xwe mezin e. Niha em ê bi hev re berê xwe bidin nava kûçe û kolanê gund ka ew ê dîmenê çawa derkevin pêşiya me. Temaşevanên hêja niha rahîbê Dêra Mor Yaqûbê Daniel li cem me ye. Em ê mîkrofonê xwe dirêjî wê bikin. Ew ê di derbarê vê manastirê de û dîroka wê û jiyana Suryaniya ya vî gundî ji me re hinekî agahiya parve bike. Merheba ji te re. Merheba li ser çava. Ser çavê te neyê. Em dixwazin pêşî tu xwe bide nasîn bi me re. Tu kî yî, çi kes î, peywîra te çi ye? Ez Rahîb Daniel em wilo bêjin ev 40 salî li wê dirê me. 1980 ez hatim vê dirê wek öğrenciyek em karin bêjin. Pey 10 sala veya 7 sala ez bûma rahîb li vir mama. Jingî ez vê dirê me xizmeta va dira dikim. Ez ne ji vî gundî me feqet ez bûm ji vî gundî ev çend sal. Tu ji ku derê hatî wexta tu şagirt bûyî tu hatî vir? Ji de ew ji Dêra Emerê di Mor Gebriyel. Yani Mor Gebriyel em dibêjin em ji wê ez ji wê derê hatim ez wê derê öğrencî bûm peyra ez hatim wê derê. Û li Baksiyan heye aliyê Kerboranê em karin bêjin li wê derê ez weldî me ez hatime dinyayê. Emrê min 12 13 salî ez ji wê derê derketim û wextê ez hatim vê derê emrê min normal 15 ya 16 salî bû çikî wilo. Jingî ve ez vir im. Ev de Beriya beriya ku tu pê de biçe ez dixwazim tiştek bipirsim. Mesela ew perwerdehiya we te dîte got em 16 salî ez hatim vê derê. Mesela ew perwerdehiya ku heya hûn hûn ji nû dest pê dikin û heya hûn dibin rahîb Çend sal didomê û di aşemayê çawa de yanî di pêvajoyek çawa re derbas dibe? Heft sala tişkî wilo dest erê dewam kir. Yanî di 1987 de ez bûm rahîb. Jin dîvayî dî ez li vê dirê ma. Ev gund gundek kevn e. Yanî 3000 em karin bêjin sê sê û nîv belkî yanî tarîxa gund heye. Yalnız mesela dêr olarak 512 de ava bûye. Ama ilk mesela go rahîb hatin vê derê. Rahîbê me yê berê mesela hatin vê derê. Di 390 de em karin bêjin hatin vê derê. Yani cara pêşî ne li vir bûn. Li vî alî û lo aliyê ro ava. Dêrika biçûk hebû li wê derê. Hingî wextê persa hûn zanin mesela berî 400 pers li wê derê hukm dikirin. Ew rahîbê wê derê rehiştin wana kuştin. Anîn vê derê kuştin. Heta ev dêra me yê biçûk li wê derê kuştin ji bo wilo ew jî di 400 nîzêkî 400 li wa dira li ser navê we ava kirin. Ev mor Yaqûb 386 hatiye vî cihê me. Ser got navê wî ya ev dêr. Ê baş e niha ji ber ku manastireke mezin e ev der û dîrokî ye têra xwe jî kevn e. Çûyîn û hatin ji derve çawa ye gelo? Çûyîn û hatin çêdibe yan na? Çûyîn û hatin yanî em karin bê berî 20 salî kes nizanîbû belkî ev dêr wilo li vê dirê heye jî. Yalnız va salê pêşî hûn zanin mesela ewa medya mesela mî bê televîzyon filan bi van wextê ku tiştên wilo çê dibin xeber çê dibin milet fehm kiriye van sala wilo paşî milet çû teht rastî baş bû feqet îsal hûn zanin mesela vê nexweşiyê jî Ti kes nehtiye. Careke dî jî wilo olay çêbû bûn dîsa nehtibûn. Wekî dî normal her sal wilo yanî ne gelik wek devernedî fakat îdare wilo yanî baş miletê ma jî gel en fazla diçin û tên. Wekî dî xerîb mesela got dibê ne ji miletê me bin gelkî dîsa nas nakin hevxasî. Ama dîsa carna li turîst in wek otobusa filan wilo yani salê carek di do bêjî çend tehtin wilo hina ji derve yabancı yani Ewropa wî ve yan ji dever nedî hindik hema. Ê baş wekî din ew ke yanî li vê derê îbadet tê kirin yan na? Îbadet wilo yanî îbadet manastir e. Yanî ne cemaet kilîsesî ya ku dibêjin yanî ne dêra ku cemaet tê de ye. Cemaet dema zaten ê ku li gund hebûn carna tetin feqet ew jî got çûn zaten li vê dê cemaet hîç nemaye. Ev der manastir e xisûsî ji bo rahîb ji bo rahîba ye yanî înzîwa yêrî ye ji bo wilo ne cemaet yêrî ye feqet Ji bo îbadetê. Berê wexte berê te dî berê li li manastira te dî ew perwerdehî dihat dayîne dîsa rahîb li vê derê çêdibûn. Niha jî ew perwerdehî dewam dike yanî şagirtê we hene, öğrenciyê we hene yan na? Van sala kêm kêm maye yanî hene feqet kêm. Nema kes dixwazî zarokê xwe jî bişênî deverê wilo. Wilo xuya dike yanî tu dibînin di do sêl cem hene niha. Ew êdî çûn malê. Mesela ku mektebe jî asê bûne. Ji bo wilo yanî her her sal wilo normal ji wextê ez hatim vê dirê heşt heta bi deha. Yani devamlî hebû. Îsal mesela ku mekteba Tirkî nîne ew jî ew jî çûn malê. Destê gel cema min. Ê baş e gelek spas malî ava ji bo va agahiyê ku te me re parve kirin. Ser çava û hûn jî bi xêr hatin. Xaltîkê merheba ji te re. Merheba Ala. Tu çawa yî baş î? Baş im canê te sax be. Yê te saxtir, navê te bi xêr? Helîmê. Xaltîka Helîmê em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê ji me re xwe me bide nasîn Xaltîka Helîmê çi dike çi kiriye di di jiwantiya xwe de heta îro jiyana xwe çawa derbas kiriye. Me îş kiriye me pez dohot me dewar xwedî dikirin me mal em diçûn û îş û emelê dinyayê heme bû îro em nema karibin û çû em çilo bikine wela wela. Ma tu ji tu ji dest ketiye qey? Ê ez nema karim. Kaboka min jî ketî ber me. Gelek derbasî bê Xwedê şifa xêrê bide. Aye a. Te çi kir te damarê xwe qeta? A wilo hema min lingê xwe wilo avêt damar qeta. Ya walla. Qey te gelekî teebandiye kaboka xwe. Teeba berê ye la ne ya îro ye. Eh. Teeba berê teeba berê. Berê me ew qat didît. Me em çûn bêriyê a çop pez didot. Me tanî me dikeyan me dimeyan. Dewar bûn me av dan me êm dikirin me îş û emel. Diçûn paleyiyê jî. Paleyî bû bênder bû em tişt ew erê wella em çilo bikin. Wê demê hemû tişt bi qeweta însan çêdibû ne? A ji xwe bi qeweta însan çêdibû la werê wella wilo bû em çilo bikin. Li cem hemû tişt makîna çêdibe. He. Wela wilo ye. Tam îca kar rehet bû û we got êdî em ê em ê bêhnekê bistênin îca xitiyar bûn ji dest ketin. Nem nema me boş vêca me ew qas me got wela vêca me rehetiyê stênin ê ew jî çû em ketin. Erê welle. Kesek li derdora te heye? Na welle kesek nîne. Tu tenê? A. Kurkê min heye mala wî li Sêbînê ye. Keçikê xwe jî min dane û ew ma yekê yek. Bi ser te de diçin tên yan? A keçikê min tên kurkê min tên bi ser min. Nêzî te ne yan li va derdoran e? Li Sêbînê ye kurik û keçik li gund in û yek li Midyadê ye û yek li gund in û erê wela la wela. Çilo. Ê zilamê te sax e yan na? Na wela qedirê 15 kê got rehmet kir. Na. Ê serê te sax be. Ê te saxtir Xwedê kur ne. Ê baş e xatî gelek spas mala te ava. Çila qurbana te bim Xwedê kur. Merhaba ji te re. Merhaba, lawim xêr hatin. Nav xêrê de bi gelek spas. Navê te bi xêr? Navê min Xecîce. Xwişka Xecîce, em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikî, îro em hatine li gundê we digerin, gundekî mezin e, xweş e. Em dixwazin hinekî tu ser jiyana xwe, jiyana gund hinekî me re agahiya parve bikî. Ê wela me çi bêjim, îşê gund e, em îş dikin. Tamam, ew îşê gund çi ye? Tu roja xwe çawa derbas dikî, bi çi re mijûl î? Baş e, xweş derbas dibin îşê me. Em di hundir û ne, kêliya ku îşê me hebî em çin derve nebî. Mesela rojeke te çawa derbas be? Şeveke wexta tu rabûyî, tu dest bi kar dikê, tu çi dikê, tu bi çi dest pê dikê heya êvarî di nava rojekê de çi diqewime di jiyana te de? Çi diqewimî em çêleka didoşin, bin wan dimalin, wan diberdin derve. Ji nîro pê de çaxê xwarinê wa ye, firavîn a tişt miştê wilo ne. Jê pê de em ê çi bikin li hundir û rûniştî ne. Îşê me ev in. Zarokê te hene? Çend? Pêncin. Maşallah tu hê ciwanî tu çend salî? Valla ez qasê hew nakim yanî me sal ma 20 24 tiştkî wilo ye. 24? 24 salî pênc zarokê te qey tu çend salî zewicî? Ê wala zû zewicîm gora wilo. Yanî? Qey tu deh salî zewicî te xeyr? Tiştin wilo yanî çêbûne jî kê. Wexta ku tu zewicî tu Tu bêyî dilê xwe dan yan tu bi dilê te bû? Ew bi dilê min bû çaxî. Ew wî çaxî bi dilê min bû. Çi ecela te hebû? Wilo çêbû. Ê me dil kewta dû ji bê wilo yanî. Ê baş e hê jî hê jî hûn dilketiye hebin vêca. Ê wî çaxî dewam dike yanî wî çaxî. Ê baş e baş e qe nebe bila xera nebe. Erê zaten. Ê hevjînê te çi dike? Çi karî dike bi çirim jûle? Ji kêf heywan wan li bikî ew dikî diçî midyadê bazarê wan aha tiştê wilo ne bazara. Heywan dikire û difiroşê. De heywana dikirî difiroşî baza yanî. Tiştimiş. Ya biçûk ev e yan ji vê biçûktir hene? Ya biçûk ev e. Te hê jî çê bike yan bes? Nizanim. Te hê biryar nedaye. Ez dibêm bes e ya Xwedê wa mezin bike bi tenduristî. Bes. Bes e. Zêde ne jî. Para sağlıklı bin ew na bes zêde. Bila tendurist bin, bila baş bin, bila Merhaba ji te re. Êlî navê çi ye? Arjîn. Arjîn. Navê jî xweş e Xwedê emrê dirêj kî. Xwedê îmanê diyo. Ê wekî dî me çi bêjim Ê gelek spas mala te ava. We jî kêm ser çava. Xatirê te. Oxir bîm ser çavê me ten malî wî ava. Merheba ji te re. Merheba ahlen. Xêr hatin. Nav xêrê de bê gelek spas navê te bi xêr? Seyfûre. Seyfûre. Çi ye mana navê te? Mana navê min kita dînî. Te bi îhtimalek mezin bi erebî ye. Herhalde. Quran. Ê baş em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê Seyfûre kî ye, çi dike, bi çi re mijûl e? Walla bi zarokan re, bi malê re. Tu zewcandî? Ah. Çend zarok hene? Pênc. Maşallah. Sanki yê vî gundî jî hemû pirs ciwan dizewicin. Genellikle wilo ye. Tu tu çend salî niha? Niha su yek. E, tu çend salî zewicî? 15 16. Pir zû bû. He? Pir zû zewiciye. Pir zû normal a min niha li gunda temam wilo ye. Ama insan got. Yani berî berî beriya niha bi 40, 30, 40 salî belkî 50 salî mesela di wê emrî de erê hemû jin di wê emrî de dihatin zewicandin. Bêyî ku ji wan jî bipirsin didan hema. Lê te dî ji bo keseke emrê wê wekî te ciwan yanî zewaca di 15 16 salî de pir ne pir ne normal e sankî ya. Ne normal e. Ma li gunda xwe zî ne wilo ba ne xweşik e me bence. Çilo biçûçik zewac na Hîn zarok a bifikire niha zarokeke 16 salî tu nibêjî zarok e. Li ber çavê yekî weke zarokekî biçûk e. Erê wela ne xweş. Tu tu çawa dimeyzenê mesela tu niha dayikekî tu di wê emrê de zewicî ye niha pênc zarokê te hene lê tu niha keçeke te 15 16 salî Bi dilê te ye ku bizewicê. Yani wek layê got te got hê zarok e. Zarok. Yaşê zewacê 20, 25 se. Lo biçûçik ne baş. Pevçûn nav malê te. Qewtayekî jê rîne naragirî. İnsan çok mişt bî. Ê baş em dixwazin hinekî tu behsa jiyana xwe bikê. Tu bi tu rojê xwe çawa derbas dikê bi çû re mijûlî? Walla Bi zaroka re, xwarina wan re bi wan re îlgilenmiş dibim. Mektebe jî niha asê ye. Li mal in tim û dayim. Îsal ji ber ku dibistan venebûn dê û bav ji bo zaroka gelekî bi gazin in. Yarê bi gazin in tim û dayim li mal in pev diçin. Dinya xweş ola derdikevin derve ema car dî pev digirên. Mektebe. Lê ji xwe îsal zivis îsal zivistan jî nehat vaye qeşo. Û tehtin malê de rûnişt. Derzê xwe û çê dikin. Nav zaroka de strêsa xwe tavêtin. Ma na tim û dayim hundir û de. Hemû enerjiya xwe ser serê te derdixin ne? Na na lê gorî car dî me ediz nakin. Ê baş e gelek spas mala te ava. Ya we jî ser çava û netin. Xaltî merheba ji te re. Merheba ehlen. Tu çawa yî baş î? Ser çavê te nav gulan bê. Baş im elhamdulillah ma canê we sax bê hûn çawa ne hûn baş? Wala em jî baş in kêf kêfa me îro dinya xweş e. Çile ye lê hewayê havînê heye. Baran nîne. Ne wilo ye? Divê baran jî bibarê de baran kane barî îsal. Wê bê bê înşallah bi zina Xwedê. Ê de baş e. Em dixwazin tu pêşî xwe bidê nasî me. Navê te çi ye? Tu çi dikî? Newîm. Newîm. Xaltika Newîm, hinekî behsa xwe bike ji me re. Tu te jiyana xwe çawa derbas kir, tu anha çawa derbas dikî? Jiyana me li wê dirê me tiştik nedîtibû. Li ew der ku der e? Li Sêbînê. Tu ji Nisêbînê hatiye vir? Erê, li Sêbînê çêbûm, mezin bûm û ez hatim vir, bûka. Tu tu bûk hatî? Erê kurê amê min e. Gund zora min çû. Televizyonê zê xwe bênim. Na na tişt nabe beş. Da ez xwe bênim ez bikenim ne Diranê min tev xerab. Dilê min dixelê ji dîş macûnî. Va zarokê talî wilo li me hat wallah. Erê wallah. Tu cixareyê jî vedixwîne? Ez cixareyê divexwim ji cixareyê zer bûm. Dîşçî got min got bes vexwe. Ez ê direnê te spî kim bes carkê spî kir. Min got dîsa spî bike. Got got tu vê cixareyê terk bikî ez ê spî kim. Min got wela Tu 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 cixareyê bikişênê tu çiqas spî bikê jê wê dîsa zer bibe. Ne merhabî dilê min ji dîş macûnê dixelî. Erê bi Quran. Çima dilê te ji cixareyê naxelî ji dîş macûnê dinêrî? Keçika pêşî xeleha ber çavê min reş bû dîsa şîrîn bû. Erê bi Xwedê. Hatice te got ez bûk hatim vî gundî ne? Ha bûk ez hatim vî gundî. Tu çend salî bû wexta tu hatî? Ez 23 salî bûm. 23 salî bûm. Hatibû vê ce zarok çêbûn û lo dewam kir. Weke ku te zehmetî kişandiye piştî ku tu hatiye gund dixwaze hinekî behsa wê bike. Zehmetî malûm e goyek li bajêr mezin dibî gund zorayekî diçin. Ez hatim jî her kes ji min ma şaş. Min xwe ser heywana tişta neda paş. Û yanî tê bê qey di gund mezin bûye. Û wilo min dewam kir. Em ji gund jî nerakirin û mê wilo ne. Elhamdulillah heta niha wilo hema derbas dibîn em çi bikin. Ê çend zarokê te hene? Deh zarokê min in elhamdulillah. Ji we razî bî Xwedê birayê te bêlî te bistirênî. Ê em çi? Ê ciwanî jî ya deh zarok. Erê wela ez ciwan im ez çi bikim. Em çawa bikin? Ê baş e niha zarokê te hemû li derdora te ne yan yê zewcandî hene çûne? Zewcandî nînin keçikek min zewcandî bû û yek jî li wê tarê me zewcandiye ya zewcandî li meda Îzmîrê bûka keça me bû. Way sê zarokê hene vay keçik li vir e. Kurik jî ew wekî kurkî dihat nedihat ew jî bi çend meha birine. Û kurkê wê dît vay ket deha deh salî ye. Ji hev dev ji hev berdan qey. Ê wele li ber bewşalmê ne. Vê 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 neqlê son e yanî. Ê keçik dibê bi kêra tê me. Dibê destê xwe diqê qirka me. Mêrik yanî xira bûye. Na na bila qet neçê cem. Na dibên parçe jî bikin nemeç. Ber boşalmê wela. Îro vêce îro goya dê wela sıkıntıya me heye. Ez ê çim teksîlê ji xwe re. Ew xwe ha xwe birayê xwe çûn. Lê li van dere tekstîl heye karê tekstîlê? Li Midyadê. Midyadê. Îro dest pê kirin. Erê bi xwe. Hingî sıkıntıya çê dibe ev damarê wê sinir şîn dibin ev der. Nexweş dikevî. Çend care em bir şoriz bihê ji ber milê wê Avêtibû erdê milê ketibû hundirû û a wilo. Vê cewî li vir e, li cem me ye. Yanî hewceyê ku êdî ji vê zilma mêran re jin bêjin bes e, bêjin na êdî. Dibê bes e, dibê hûn min parçe jî bikin ez nebe çim wir. Erê bi Xwedê. Ma em çawa bikin? Qismetê me wilo bû. Her du zarok niha li wir in. Adresa kurik li vir e yek. Ew zarok jî ew zarok jî di bin xeteriyê de niha li cem bavekî wisa ku êrîş kare û. Diya wî ne hemû sûncê diya wî waye. Dê ew wilo lê dikin wan xera kir yanî kurik. Erê kurik hijê dikî hat mala min de hingî hijê kir xwe da bir cilê te nimî şiyand bene. Qey te wilo kir? Psîkopat e çi ye? Bûye psîkopat ji xwe. Qey te wilo kir got ji ber keçikê ji ber got ez hijê dikim min got tu hijê dikî? Min got hûn her du jî li ber çavê hev reş bûne. Wextê tu derdikevî derve tu hijê dikî got tu dikevî hundir û tu bi kêra tê tu destê xwe dixî qirkayê. Ne mam li te a min dibin te di mala me tu xwe da ber cilê te em ne mal te a min. Me neşiyand. Em bêdil keçika min ya mezin ji xwe ew e. Vay emrê 25 e. 25 zaroka wê jî deh salî ye te gotin. Ê çilo çû ji ortayê derket 17 salî zewicî. Çilo çû li halkî bû. Te çima wiqa zû zewican? Wê wê xwest. Yani ne bê kurê keça me bû hatin vir tehtîlê ew jî diya şêwê dibû. Hê eskerî jî nekiribû. Kurik bû sêmî nû çû eskeriyê. Kurkê wê yanî bû sêmî hê nû çû eskerî. Wiha wilo lê kiribû. Got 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 tade li min dikir. Min nedigot min negot got min got yanî min bi xwe kiriye ez nabêjim. Law tî gotibe çima yev qa zarok çêbin gunehê reş. Vêce pay vê keçika biçûçik re zêde xera bû. Bi kêra hatiye. Desthilat xirxirkayê got nema îdara min ji ber dibî. Ê hêvîdar im ku ji hev xelas bibin, bê pirsgirêk û bê nexweşî û bê şer. Em çi bikin? Vay keçik cem e, keçikê min goz nadim, keçik yek salî bû, va bû du sal û nîvî, sal û nîvayê li cem min e. A û ya mêdî jî wa li wê tarê ye. Erê. Ê baş e wekî dî ca tu rojê xwe çawa derbas dikê bi çi re mijûlî? Li hemdê Xwedê şikir min bi heywana derbas dikim, çêlekek me heye û nagorkek me heye. Ha wilo em çin û tên, mastê xwe dibin bi diyarê carna. Îş ez xwe reştim îş dikim fazla naçim çiyê ez naçim çiyê got ne wextê me wî jî abî. Rez mezê we hene pir? Na bi Xwedê rezê me wilo nîn. Di rezê me hene hew. Li van derdora rez pir in ji ber ku ji bo wê. Na ê me wilo nîn in. Na erdê me jî nîn in ê birayê me ev amê me bê dûnde çû. Zarokê wî çê nebûn keçik wî bû hew. Ew navê ce erdê wî ew leva kirin. Çima ma ew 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 keç jî ew keç jî ne zarok bû ma tiştek dane wê jî yan na? Keç mêr bû du behr dan wê na. Du behr dan wê êvayê dî herkê behrik. Erê. Wiha wilo. E baş hat gelek spas mala te ava ji bo sohbeta te xweş. Xwedê Xwedê şikir yanî heta vê gelîkê îdare derbas bî dirûma me wilo nîne. Ew zilamê me ew çin ji xwe re îş va derke li gund. Ha şûnde dîwarê reskî bi heq çêdikin. Baş e malî ava gelek spas. Xwedê ji te razî bî. We jî spas dikim. Erê wellay bay bay. Merhaba ji te re. Merhaba, serçava. Serçavê te ne ye? Navê te çi ye? Navê min Gulîstan e. Gulîstan. Nero te ji wisa Gulîs weke gulekê vebûye. Tu dixwazî tu tu hinekî behsa xwe bikê ji me re. Niha wisa me te dît hinekî kêfxweş bûm. Ez bi gunda digerin tenê kesê wisa emrê wan mezin mane. Ciwan pir dernakevin pêşiya me. Me keçek ciwan dîtiye em dixwazin pê re hinek sohbet bikin. Serçava, navê min Gulîstan e. Ez 16 salî me. Ez mektebê dixwînim. Lîse me, çim sinifê lîse uçê yazdeha. Erê ez yani ilerleyen zamanlarda goz mezin bûm. Erê demê pêş de ez dixwazim bibim mielima coğrafyayê. Erê. Erdnîgarî bi kurdî erdnîgarî ye tu zanî erê. Ez dixwazim bibim mielima erdnîgarî. Tu jiyanê de tu ji çi hez dikê, tu ji çi kêfxweş dibê, tu xwe dikarî behsa bikê. Ez ji gerê ji Ger xweş e tu zanî ez jî gelekî hez dikim ji gerê. Ez jî wilo me. Roportaja jî gelekî hez dikim. Erê. Ji şerqiyê kurmancî goz bêjim gelekî. Tu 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 dibêjê? Erê ez dibêjim. Tu yekê ji me re jî bêjê? Bera serçava ez ê bêjim. Ez bêjim. Tamam kerem ke. Çenda tê kurbe bi çenda tê sozek wê rojehanda şev çû canê tu nehatî ez mam heya melebanda. Tirisim ya dil bêje min re ev dilo li ba min tinda Şev çû canê tu nehatî ez mam heya me li banda. Saet xweş. Dengê te xweş e. Tu qet bi muzîkê re eleqedar bî mesela dibistanê de qet dersê muzîkê wan didin we? Belê, belê didin me. Çawa ye navbera te û muzîkê çawa ye? Xweş e erêz. Ez. Tu amûrek lê dixê yan na? Na ez dixwazim niha yanî herim qursa devera. Yanî ka mezin. Ê daha bi xêr. Erê. Gelek spas Gulîstan, malî ava. Ser çava hûn hatin. Xwedê ji we razî be. Xatî merheba ji te re. Merheba hela lawo tu jî bi xêratî. Gelek spas nav xêrê dibe çawayî başî? Başim ya bi qurbana serê te Xwedê emrê te dirêj kî. Gelek spas yê te jî. Tu jî bi xêratî. Nav xêrê de bê gelek spas. Navê te bi xêr? Letîfa. Xatîka Letîfa. Te wisa berê xwe daye nav golikê xwe tu çi dikê? Wallah saxiya birayê te. Aha mê lapikê min din wa bin wa malin û hew. Ma mê çi kin? Çend hebe ne qerebalix in ha? Ê ma vê carê Ew bê ew bazara dikî we jî wa bi xwe dî dikim. Ha, hûn dikirin difiroşin. Erê ew dikirin nê malên ew ê bênî û mê bi xwe dî ku nê firoşî. Ê hûn çi qasî xwe dî dikin wa? Mala ew zanî hema ê go miştirî hat wê dî û ê go nehat wê mê bi xwe dî. Yanî wexta bi golik hûn difiroşin yan mezin dikin nû difiroşin? Bi golik jî difiroşî û mezin jî dikî difiroşî. Mesela golikek çi qasî ye? La ma ji ku zanim walla du milyarî milyarî kema te nego ê mê rabin ewa tu zêra ji wa nekirin enceq heqê ê mê. Zêr jî biha bûya. Erê walla zêr jî biha bûya enceq heqê ê mê xwe û ava xwe derxin. Walla heqê Tişkî ji we re ji we re namêne tiştek. Ez bêm niha dimêne ya. Hek peşik şîr me ji wa doxt me bir. Na ji şîr jî hûn mast çêdikin, penîr çêdikin û şîr û ew jî bes e ne? Ê birakê te bêrî ê ava ava. Te jî gelek spas. Îca Xatika Latîfe em dixwazin tu hinekî behsa xwe, behsa jiyana xwe bikî. Îro em hatine li gundê we digerin, em bûn mêvanê hewşa te û golikê te. Ji te razî be ma behsa me çi ye la û berê. Roja te çawa diçin, jiyana te çawa çû? Hema got dinya xweş be em hemû xweş in, got dinya ne xweş be em jî ne xweş in. Ha. Newlo law. Her tişt girêdayî hev e. Her tişt pev girêdayî ye. Wekê got got xeberek hebû got dilê me kurmanca heme parçe parçe ne. Ê dergûşê me heme parçe parçe ne dilê me. Hin li vir in hin li wir in her parçe parçe li deverkê ye. Ê ez qurbana te ma ya dê Xwedê birakê we bêlî hûn gelkî jî bi xêr hatin. Û Xwedê dilê kesî neşkênî em jî teba. Amîn. Gelek spas. Hûn hatine û bi xêr û xweşî jî herin. Gelek spas mala te ava. Ti qeza nekin û ti ewa nekin ê ev e. Tamam tu dua bike ji me re bes e tiştek nayê serê me. Qencê Xwedê law bi duayê qencê Xwedê. Gelek spas bi xatirê te. Birayê te bê law di her roxir bijor. Temaşevanên hêja em westiyan gelekî geriyan lava gund, me li vê derê ji bo bêhnvedanekê birûniştin, zarokê gund jî li derdora me kom bûn. Em ê niha hinekî jî demê ji wan re veqetînin ka ew ê ji me re çi bibêjin. Merheba ji we re kê baxivê pêşî? Çat vê ez. Navê te çi ye? Serhat. Serhat tu çend salî? 13. 13. Ê Serhat tu çi dikê? Tu rojê xwe çawa derbas dikê? Tu karê ji me re hinekî behsa xwe bikê? A. Na kerem ke. Em sibê em dirabin em çin çêleka didoşin. Tu didoşî? Em mekînê didoşin. Wa. Êdî kes desta nadoşe çêleka? Na. Ê çend çêlekê we hene? Şeş. Û peyra em diçin ber wana. Û peyra em tên malê em wa êm dikin. Tu diçe ber çêleka? A. Tu diçe heya ku derê mesela hûn gelekî dibin dûr yan na? A. A em diçin. Ê tamam. Piştre? Piştre em tên malê peyra em wa êm dikin û dîs golkê wa jî diberdin ber wana ji bo ku şîr bixwin û peyra wilo ya. Nema. A. Xilas êdî. Erê. Mesela hûn ev qas zarok hûn li hev kom bûne û nava rojê mesela niha dibistan jî nîne ji ber ji ber nexweşiyê. Hûn naçin dibistanê jî hûn hemû dema xwe li malê li nava gund derbas dikin. Wextê hûn li kom dibin hûn çi dikin? Em em Mîstik mîstika dilîzin? A em xar dilîzin. Xar. Wekî din? Û çamçikê. Çamçikê. Ew tu lîstikek çawa ye kuro? Ew na li topê dixin êdî baz din vê ca ê go wî dît çin lingê xwe deynin ser topê ew wîna eve dikin. Wekî din? Nema wulqa ye. Navê te çi ye? Berekat e. Berekat. Çiqa çavê te xweş kin kuro. Ba me tine çava meyzênin. Çavê te bes ki belkî dixwazim çavê te meyzênim. Min e xweşik wisa rêşik xweşik wek zeytûna. Erê wilo ne ma. Erê wilo ne bi xwe dizanê. Tamam tu çend salî Berekat? Deh. Deh. Lo tu biçûktir xuya dikî. Ba. Tu bi zanebûn xwe mezin nakê ne? Na na ez deh sal e. Ê ka te te got ez ez lîstika bêjim ji we re. Çi lîstik hene wekî din? Ê futbol heye. Futbol wekî din? Lîstikê geleriyê ku di nava gundan de tên lîstin nîne? Belê. Ê ya kevir heye. Mesela mesela ew lîstika kevir çawa tê lîstin? Tu li û li devê jî. Aa, wanê heftok tu wê dibêjî. Wî wê ya ez jî dizanim. Erê tu dizanî ne? Ê wekî dî te çi bêjê ji me re? Ez. Tu çi dikê mesela hevalê te got ez ez şeveqê radibim diçim ber dewar em wan tênin êm dikin û zaçin zaçi tu jî tişti karekî dike yan na? Erê. Tu çi karî dikê? Ez çim ber paz. Erê. Wow. La gotinê te jî wisa tije ne ha. Peyvê te qelew in. Em carna û tê ez paz malê têlim. Çim ber wanakê carna jî em şivanê me em berdim ber şivan. Çim pêşa pez pezê xwe diveqitînim. Çend pezê we hene? Ra nizanim. Belkî 13 hebin. 13? Ê ne gelek in. Erê. Ê tamam spas bereket. Tay merheba ji te re. Merheba ahla. Min got civata we xweş e hewa her duka xwe daye ber tavê. Ya dê erê erê em her du xweyê hev in jî. Wa! Em xweyê şîr in em neyê ba em şîrê hev xwariye. Me şîrê hev xwariye. Erê erê. Em Hûn li vê de hûn cîranê hev in hûn nêzî hev in. Em cîranê hev ev mala wê ev ya min e. Erê baş e baş e. Mala wê li vir û ya min li vir e. Divê jî dixwazim tu hinekî behsa xwe, behsa rojê xwe berê bikî. Ka te çi çîrokê ji me re bêje? Divê tûrikê xwe veke ji me re. Tê ka wê çi derkeve jê? Gorna bavê me ez nizanim çîroka bêjim çîroka nizanim bêjim. Na na çîroka jiyana xwe ne çîrokê. Me nizanim jiyana xwe jî nizanim. Mesela te te emrê xwe çilo derbas kir? Behsa emrê min meke, behsa derbaskirina min neke. Teslîmê Xweda û hew. Ê tamam. Gelekî ziyad û ziyaqet bar dê û hew. Ez nema zanim, nema bêjim hew. Tamam. Çawa? Cihê wê nexweş bû. Çima? Halê wê nebû berê. Ji ber wê zehmetî kişandiye. Erê. Yanî bibore min nexwest ku ez wan rojê berê bênim bîra te û dîsa dilê te bişewitê. Birakê te sax bî û kesê te nayê bîra min heft kevrê bi got pay wê devîn. Heft kevrê bi got bera wê bitir. Îro. Îro xwe deşte razî me kêra xwe ji Ya muhim ev kêliye. Ê baş e mala te ava gelek spas. Ya te jî kê Xwedê birayê te bêlî. Temaşevanên hêja gera me li gundê Selhê li vê derê bi dawî dibe. Bi hêviya ku we demeke xweş me re derbas kiribe heya bernameyeke din min di xêr û xweşiyê de dem baş.